Xwendekarên hêja, em bi we re ne waneyeke erdnîgarî nû ji pirtûka Refa 8. Wana me jî parzemîneke nû ye, parzemîna Amerîka ye. Ji xwe wek me dî waneyê me nî çû de me parzemîna Ewropayê me bi dawî kir. Anha em derbasî beşeke nû bûne, beşa şeşem. Ji xwe wana a destpêkê ser parzemîna Amerîka ya Bakur e. Xwendekarên hêja ji xwe parzemîna Amerîkayê. Li cem me wek ser nexşeyê xuyayê dema ku em Amerîka her du perçeyên Amerîka em bikine yek. Li vê de dirêjahiya wê na ji cemsera bakur ta cemsera başûr dirêj dibe. Di navbera Okyanosa Atlasê li aliyê rojhilatî wê na û Okyanosa Aram yan em jê re dibêjin Okyanosa Mezin li rojavayî wê na. Li vir dema ku her du yek vana wê di nav parzemînê cîhanê de ji hêla firehiyê de wê parzemîna duyem baya piştî parzemîna Asyayê. Ji xwe xwendekarên hêja wek em zanin di dema menî ya îro de Ev parzemîna Amerîkayê her du perçeyên a ji hev cuda ne. Amerîka ya Bakur ji ya ji Amerîka ya Başûr cuda ye. Wana me ya îro em ê ser em ê parzemîna Amerîka ya Bakur em ê nas bikin. Ji xwe di wanê pêş de jî em ê parzemîna Amerîka ya Başûr em ê nas bikin. Pêşî cihê parzemîna Amerîka ya Bakur, cihê wê nî erdnîgariyê li kur dikeve. Wek me di wanê çû jî me got, vê de nîvqatbir e, nîvqatbir cîhanê dike di nîvgirover, nîvgirovera Bakur û nîvgirovera Başûr. Wek em bînin parzemîna Amerîka ya Bakur li nîvgirovera Bakur dikeve. Li rojavayê Greenwichê, wek em zanin ji xwe xêza Greenwichê di vir re derbas dibe, parzemîna Amerîka ya Bakur li aliyê rojavayê wê dikeve. Ev cihê wê nî erdnîgariyê nî. Ji xwe dirêjbûna vê parzemînê ango li ser kîjan yan navbera kîjan hêlên xêzên pehnahiyê û xêzên dirêjahiyê de dikeve. Pêşî xêzên pehnahiyê navbera xêza pehnahiyê de 8 li ji xwe wek em dîn li bakurî nîvqatbirê ye ta 80 ev jî bakurî nîvqatbirê û di navbera xêzên dirêjahiyê de 48 li rojavayê Greenwich ta 170 li rojavayê Greenwich. Ev dirêjbûna wêna li ser xêzên pehnahiyê û xêzên dirêjahiyê em vêna jor binivîsînin. Li ser xêzên pehnahiyê me got 8 ta 80 li bakurî nîvqat birê û li ser xêzên dirêjahiyê navbera 48 ta 170 li vê de rojavayî Greenwichê. Ka anha em tixûbên parzemîna Amerîka ya Bakur nas bikin. Sînorê wê na. Li cem me li Bakur wek em bînin Okyanosa Qeşaya ya Bakur e. Li başûrî wê na Kendava Meksîkê ye û Amerîka ya Başûr. Li aliyê rojhilatê wê na Okyanosa Atlasê ye û li aliyê rojava Okyanosa Aram yan jî em jê dibêjin Okyanosa Mezin. Ev tixûbên parzemîna Amerîka ya Bakur e. Xwendekarên hêja ana rûbera wê na. Rûbera vê parzemînê derdora 24 milyon kîlometr dam e. 24 milyon kîlometre dam. Ev jî rûbera wê ye. Ji xwe xwendekarên hêja her parzemînek wek em zanin taybetmendiyê wê hene. Ji taybetiyên vê parzemînê yek jê ji xwe ev parzemîna hanê parzemîna a sêyem e di nav parzemînê cîhanê de ji hêla firehiyê de wek em zanin parzemîna yekem Asya ye, a duyem Efrîka ye, ev a sêyem li cem me tê Amerîka ya Bakur. Biborînin. Ev taybetmendiyek ji taybetmendiyê wê na. Taybetmendiya duyem li cem me piraniya aliyê wê nî bakur li hundirê girovera cemserê ya bakur dikeve. Wek em dibînin ev girovera cemserê ya bakur e. Piraniya aliyê wê nî bakur di hundirê vê giroverê de dikeve. Ji ber vê yekê em dibînin parzemîn cemidî. Ev her dûn ev her du taybetiyên ê ku di pirtûkê de ji wer diyar kirine. Lê xwendekarên hêja hin taybetiyên dijî hene em karin ji wan bêjin. Li. Peravên wê yan li bakurî wêna û li rojhilatî wêna em dibînin av û bejahî dikeve nav hev de. Li vir gelek kendavê wê jî hene mîna kendava Hudsonê li aliyê bakur û kendava Meksîkayê jî li aliyê başûr. Ev jî taybetmendiyek ji taybetmendiyên ê parzemîna Amerîka ya bakur. Anha ka em awayên rûerdê di parzemîna Amerîka ya bakur de em nas bikin. Pêşî cem e çiya. Ji xwe çiya li vir çiya li Amerîka ya bakur dibin di beş. Li cem me di beş in. Çiyayên ê rojhilat û yên rojava. Xwendekarên hêja li vir cem me di beş in. Çiyayên ê rojhilat û li vê de li cem me çiyayên aliyê rojava. Pêşî çiyayên aliyê rojhilat Ev çiyayana ji xwe çiya bi giştî di parzemînê de ji bakur ber bi başûr ve dirêj dibin. Me got beşa yekem çiyayên aliyê rojhilat bi navên çiyayên Ebelaşê tên nasîn. Ev çiyayana ji xwe ne gelkî bilind in. Gelek anîşê jî tê de hene ji ber geliyên çeman. Ev beşa yekem bû ji çiyayan. Beşa duyem me got çiyayên aliyê rojava. Xwendekarên hêja li vir ev beşa hanê ên aliyê rojava jî em dikin di beş, dibin di beş. Ew jî aliyê beşa aliyê rojhilat û aliyê rojava. Ji we re nivîsînin li vê de çiyayên aliyê rojava dibin di beş ê rojhilat û ên rojava. Li vê de çiyayên aliyê rojhilat ji vê beşê bi navê çiyayên Rocky tên nasîn. Ev çiyayên herî bilind di parzemînê de ne. Li cem me ev me got rêzeçiyayên Rocky ye. Ê din beşa din rêzeçiyayên aliyê rojava Li vê de ji xwe bi ber bi Okyanosa Aram ve dirêj dibe. Li aliyê bakur tê nasîn bi navê Çiyayên Sûlavê. Çima sedema wê na ji ber gelek sûlav pir sûlav lê hene. Û ji xwe li nêvî jî bi navên Çiyayên Sîra Nîvada tên nasîn û li başûr jî Sîra Madîra tên nasîn ev çiyayana. Ji xwe di navbera va her du rêzeçiyayan de, rêzeçiyayên ê evê aliyê rojhilat û ê rojava gelek zozan hene mîna zozana Kolombiyayê. Ev beşên ê çiyayan bûn xwedekarên hêja wek me ji wer got, me got du beş in. Ê aliyê rojhilat û ê aliyê rojava. Ê aliyê rojava jî me got dibin du beş, ê rojhilat û ê rojava. Anha Deştên di parzemînê, deştên parzemîna Amerîka ya Bakur, ji xwe wek em zanin jî deşt dibin du beş yan du cûreyê, du cûreyê deştan hene. Deştên beravî û deştên ê lêmiştî. Pêşî deştên ê beravî. Ji xwe li vê de ji taybetmendiyê Amerîka ya Bakur ku deştên wê nî beravî dirêj in. Çima? Ji ber ku xwendekarên hêja wek em dibînin beravên wê dirêj in. Ev parzemîn ser gelek rûberên avê dikeve. Em dibînin derdora wê na hemû av e. Ji ber vê yekê deştê wê nî beravî jî dirêj in. Ji xwe ev deştana li mîna deştên ê ser Okyanosa Atlasê li aliyê rojhilat û li başûr jî se deştên ê beravî ê li ser kendava Meksîkê û her wiha jî deştên ê li derdora kendava Hudsonê. Ev deştana bi giştî firehiya wan a baş e, baş fireh in. Ji xwe deştên ê li beravî ê li ser Okyanosa Aramê jî hene. Lê li vê de ev deştana teng in. Çima? Ji ber ku xwendekarên hêja wek em bînin me got çiya nêzîkî li vê de çiya hene. Ev çiyayana nêzîkî okyanosê dibe, nêzîkî avê dibe. Ji ber vê yekê deşt li vir teng in. Ev cureya yekem bû deştên ê beravî. Cureya duyem deştên ê lêmiştî. Deştên lêmiştî di vê parzemînê de ji xwe ji bakur, ji okyanosa Qeşayê ya bakur dirêj dibe ta kendava a Meksîkayê. Ji van deştên ê lêmiştî deştên çemê Mîsîsîpiyê li cem me heye, li cem me deştên çemê ê Nêlsonê jî heye û deştên ê çemên Sant Lorans jî vaye, ev çemê Sant Lorans. Ev mînak in serdeştên ê lêmiştî di parzemîna Amerîka ya Bakur de. Ev her du cureyên deşta bûn, ê peravî û ê lêmiştî. Ana xwendekarên hêja zozanên di parzemîna Amerîka ya Bakur de ji xwe gelek zozan di vê parzemînê de hene. Em hin ji van zozana nas bikin. Li cem me zozana yekem zozana Meksîkayê. Zozana Meksîkayê li bakur û başûrî Meksîkayê dikeve. Ev zozaneke bilind e. Ji xwe li cem me gelek geliyên çeman jî tê re derbas dibin. Ev zozana Meksîkayê ye. Zozana a li cem me zozana duyem zozana Labradorê. Zozana Labradorê Li bakurî rojhilat cih digire, van in xwendekarên hêja sernexşeyê zelal in. Ev zozana a Labradorê. Li cem me zozana a sêyem Coloradoyê, zozana Coloradoyê. Zozana Coloradoyê ew jî zozaneke bilind e, vayê li vir cih digire xwendekarên hêja. Avhewaya wê na nêzî avhewaya beyabanê ye, baran lê kêm e. Ji zozanên parzemînê jî ji cem ez zozana Kolombiyayê. Ev zozana Kolombiyayê. Xwendekarên hêja ev cihê xwe li kur digire li cem me. Wîlayeta Washingtonê li vir e û a cem me wîlayeta Washingtonê û wîlayeta Oregon li vir e. Ev zozana Kolombiyayê Li rojhilatî va herdûn wîlayeta cihê xwe digire. Ji xwe ev zozana hanê rû erdayîna rast e. Gelek heyberên ê volkanî tê de hene û her wiha jî lûtkeyên çiyayan û geliyên çeman jî lê hene. Ev xwendekarên hêja wek me got hin ji zozanên di parzemînê de bûn. Zozana Meksîkayê, zozana Labradorê, zozana Coloradoyê û zozana Kolombiyayê li parzemîna Amerîkayê. Anha berav, beravên parzemîna Amerîkaya Bakur. Xwendekarên hêja ji xwe beravên Amerîka ya Bakur dirêjtirîn dirêjtirîn peravên ê parzemînan e. Çima wek me dî, me got derdora êna heme av e. Ser gelek rûberên avê dikeve. Ji ber vê yekê dirêjtirîn peravên ê parzemînan e. Ji xwe ger ger em van giravên wêna hema li ber çav derbas bikin, wê dirêjahiya van peravan bigihê nêzî yan derdora 300,000 kîlometre. 300,000 kîlometre. Ji xwe wek me got ev dirêjtirîn perav in di cîhanê de. Di nav peravên ê parzemîna de bi giştî. Anha av Gelek çem di parzemîna Amerîkayê de hene, Amerîkaya Bakur. Ji xwe ji van çema çemê herî giring çemê Mîsîsîpî. Li vê de jêdera wê na yan çavkaniya wê na Gola Êtaska ye û ji xwe ava xwe di kendava Meksîkayê de vala dike. Li vir xwendekarên hêja ger em vî çemê û ji xwe bi çemê ê Meysûrî re Ew bi hev re ev li vir dirêjtirîn çem di di vê parzemînê de ye, di parzemîna Amerîka ya Bakur de ye. Dirêjahiya wê niha jî digihê 6270 kîlometre, 6270 kîlometre. Ji xwe ji bilî vî çemî hin me got gelek çem hene, ji van çema çemê Li cem me Çemê Sant Lorans heye. Çemê Ottawa li vir e, Çemê Mackenzie, Çemê Coloradoyê. Ev çemên ê giring di parzemîna Amerîka ya Bakur de. Golên di parzemînê de gola herî giring xwendekarên hêja di vê parzemînê de gola Superior. Ev gola hanê ji xwe mezintirîn golên ava golên ava zelal e di cîhanê de. Ne tenê di di vê parzemînê de, di parzemînê Amerîka ya Bakur de, belê di cîhanê tevî de ev mezintirîn gola ava zelal e. Ev yek ji xwe gola Superior, em cihê wê ji we re nîşan bikin, ev e gola Superior. Ev gola Superior yek ji her pênc golên mezin ê ku di Amerîkayê de ne. Ev her pênc golana me got gola Superior, gola Michigan, gola Huron û li cem me gola Ontario û gola Erie. Ev her pênc, em ji wan dibêjin golên mezin, her pênc golên mezin ê li Amerîkayê. Ji xwe ev her pênc gol riyên ê veguhestinê, riyên veguhestina riyên veguhestina avê di Amerîkaya Bakur, di Amerîkaya Bakur de ji xwe bi pêk tîne. Hin golên din jî hene wek gola Great Bear cihê wê na ev ev gola Great Bear e xwendekarên hêja ser nexşeyê zelal e. Great Bear ev gola herî mezin a di di welatê Kenedayê de ye. Ev ji xwe hin golên ê got parzemîna Amerîkayê de ne. Li cem me girav Cem me girava yan em bêjin girîngtirîn girava a Mircanî di vê parzemînê de girava Clipperton. Ev girava hanê jî ji xwe li cihê xwe li rojavayê Meksîkê digire. Xwendekarên hêja wana me li vir bi dawî dibe. Ji xwe li vê de wana me ser parzemîna Amerîka ya Bakur bû. Parzemîna Amerîka ya Bakur me cihê wê nanas kir. Cihê wê nî erdnîgarî me sînorên wê tixûbên wê na me nas kir. Rûerda wê na û ji xwe awayên rûerdê çi çiya lê hene, çi deşt û zozan. Her wiha jî ava lê, gol, çem û giravên di vê parzemînê de. Tawa neyeke nû xwendekarên hêja bimînin di xêr û xweşiyê de.